Dem baş guhdarên hêja, îro em derbazî waneyeke din ji kanala Mamoste ya li ser YouTubeê dibin. Di vê waneyê de em ê li ser kîte bisekinin. Ka em bi hev re nas bikin kîte di zimanê kurdî de çi ye? Niha jî em derbazî waneya me kîte dibin. Kîte beşeke bêjeyî ye ku bi yek carê re ji devê mirov derdikeve. Kîte wekî yekîneyeke girîng a dengzaniyê tê binavkirin. Kîte bi tîpeke dengdêr diyar dibe. Her kîteyek jî ji tîpeke dengdêr ta çar tîpên dengdar saz dibe. Her wiha tîpeke dengdêr bi tena serê xwe jî dikare bibe kîteyek. Ji vê pênasê mirov nas dike ku dema ku tîp tên gel hev, kîte çêdibe. Ji ber ku tîp fonîma yekemîn e, kîte fonîma duyemîn e. Tîp tên gel hev de dibin kîte. Kîte tên gel hev de peyv çêdibin. Niha jî em derbasî cûreyên kîteyan dibin. Cûreya yekemîn ji kîte, kîteyên ku ji yek tîp saz dibin. Li gorî pênaseyê her kîteyek dive tîpeke dengdêr tê de hebe. Kîteyên ku ji yek tîp saz dibin jî hemû tîpên dengdêr in. Mînak tîpa a, e, ê, i, î, o, ü, û. Cureya duyemîn ji kîteyên ku ji du tîpan saz dibin, dibe ku tîpek ji wan dengdar be, tîpek dengdêr be. Li gorî fonetîka navnetewî, tîpên dengdêr bi sembola V tê naskirin û tîpên dengdar bi sembola C tê naskirin. Lewra kîteyên bi du tîpan saz dibin, Em dikarin wisa binivîsînin, Tîpa C, tîpa V, tîpa C ji bo tîpên dengdar, tîpa V ji bo tîpên dengdêr. Li vir bi du teşeyan em karin kîteyên ku ji du tîpan saz dibin çêkin. Kîteyên ku ji du tîpan saz dibin yanê tîpeke dengdar û tîpeke dengdêr an jî tîpeke dengdêr û pişt re tîpeke dengdar hebe. Mînak, kîteyên ku bi tîpên dengdar û pişt re tîpên dengdêr saz dibin, mînak, ba, ji, na, tu, çû, pê, we, jî. Kîteyên ku destpêkê bi tîpên dengdêr dest pê dikin û pişt re tîpeke dengdar tên, mînak, av, ax, ar, aş, ev, ez, êl, êm. Cureya sêyemîn, kîteyên ku ji sê tîpan saz dibin. Dema ku kîte ji sê tîpan saz dibe, dibe dive tîpeke dengdêr û du tîpên dengdar hebin. Teşeyên wê CCV yanî du tîpên dengdar û tîpeke dengdêr. Mînak, bra, xwe, brû. CVC tîpeke dengdar, dengdêr, dengdar. Mînak, çav, tav, kum, zer, mîr, sor. VCC tîpeke dengdêr û du tîpên dengdar li gel hev, erk, erd, ewr, org, kîteyên ku ji çar tîpan saz dibin. Di vê derê de divê tîpeke dengdêr li gel sê tîpên dengdar hebin. Teşeyên wê CVCC. Tîpeke dengdar, dengdêr û du tîpên dengdar. Mînak, derd, sert, hişk, mişk, dest, deşt. CCVC, du tîpên dengdar, tîpeke dengdêr û pişt re tîpeke dengdar yeke din. Mînak, star, stêr, giran, xwar. Teşeya sêyemîn, sê tîpên dengdar, pişt re tîpeke dengdêr. Mînak, strû. Kîteyên ku ji pênc tîpan saz dibin. Dive çar tîp dengdar bin û tîpeke dengdêr tê de hebe. Teşeyên wê CC, V, CC. Di tîpên dengdar, tîpeke dengdêr û piştra di tîpên dengdar. Mînak, Stêrk, stêrk. Şikeft, şikeft. Teşeya duyemîn, C, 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 V, C. Sê tîpên dengdar, tîpeke dengdêr, tîpeke dengdar. Mînak, stran, stran. Kîtekirina peyvan, Çawa em ê karibin peyvekê kîte bikin? An jî çawa em ê karibin peyveke kîtekirî an jî hevokeke kîtekirî bixwînin, nas bikin, bikin peyv, cuda bikin ji hev. Destpêkê em ê li ser kîtekirina peyvan bisekinin. Ka em di peyva yekemîn, peyva Kurdistan, Kurdistan. Binêrin ev peyva Kurdistan ji sê kîteyan pêk tê. Kîtaya yekemîn kur, kîteya duyemîn dis, ya sêyemîn tan. Dema ku em van her sê kîteyan bi awayekî cuda dixwînin, ew peyv dîsa nas dibe. Mînak, kur, dis, tan. Ev ji bo mirovên ku ni fêrî zimanê kurdî dibin, Dibe ku ew peyvê kîte kîte bixwînin. Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan. Peyva duyemîn azad, a-zad. Ba-ran, ba-ran. Em nikarin bibên bar an ti wate neda. Serma, ser-ma. Zi nar zinar. Pê nûs pênûs. A ram aram. Zi man ziman. Bi har bihar. Her wiha em derbasî kîtekirina hevokan jî dibin. Çawa em karibin hevokeke kîtekirî karibin baş bixwînin. Ez wekû şagirtekî ku fêrî xwendina kurdî dibim, ez ê di kîteyan de dest pê bikim. Ez ê hevokê nexwînim. Ez ê hevoka kîtekirî bixwînim. Dema ku ez hevoka kîtekirî bixwînim, hêdî hêdî û piştre bi awayekî lez bixwînim, wê demê xwendina min hêdî hêdî wê pêş keve. Mînak niha guhdar bikin ji hevoka kîtekirî, Ez ji ke le ha a me dê pir hez di kim. Ez ji ke le ha a me dê pir hez dikim. Ez ji Keleha Amedê pir hez dikim. Dema ku mirov kîteyan bi vî rengî bixwîne, wê demê xwendina wî wê baş bibe, rast bibe. Hevoka duyemîn ya kîtekirî binêrin, Kurdistan warê şêra ne. Kurdistan warê şêran e. Kurdistan warê şêran e. Hevoka siyemîn ya kîtekirî bi la dil bi dil be bi la tûrê tû rê par sê li mil be. Bila dil bi dil be, bila dûrê parsê li mil be. Hevalên delal, piştî wanayê yekemîn wanaya tîpan em bi dawî dikin. Hêviya min ji we hemiyan ku hûn tîpên zimanê kurdî baş bilêv bikin, gelekî caran wanaya yekemîn dubare bikin ta ku hûn karibin derbasî wanaya duyemîn ya kîte bibin. Silav û rêz.